Li Amerîkayê krîza penaberan berdewam dike. Bi taybetî jî piştî şandinên otobüsên penaberan ji sînorê Teksasê der û dora eyaletên din pirsgirêkan firehtir dike. Wek mînak li bajarê New Yorkê ev çend roj in penaberên ku şandine New Yorkê çalakiyekî li dar dixin û li derve radizên. Lewre penaber ewilî li oteleke New Yorkê hatine bicihkirin. Lê niha jî ji aliyê desthilatdaran ve tê hezkirin ku ji otelê werin derxistin û cihekî din werin bicihkirin. Lê penaber dibêjin ku cihên nû cihekî baş nîne û ji ber vê jî li pêşiya avahiya otelê ev çend rojin li derve dimînin. And we're here to defend. Em li vir kesê çalakin ji bo penaberan kar dikin û tekoşînê dikin da got penaber karibin li vir lê otêlan bimînin. Lewra penaberên got ewilî hatine vir bicî bûne û hewl didin jiyana xwe bidomînin. Çima niha cihê wan tê guhertin. Li vê de karin têkiliyan bi civatê re deynin. Lê dema guherin cihekî neh nikarin got têkiliyan bi kesan re dînin. Lewra li wir hatiye îzole kirin. Penaber û aktivîstên New Yorkê dibêjin ew daxwazên mirovatiyê yên bingehîn dikin û zêdetir tiştekî naxwazin û bang li desthilatdaran dikin ku bila pirsgirêk werin çareserkirin. Dibêjin cihê ku nû ji bo wan hatiye amadekirin dîtin e û rewşa wê cihî pir xirab e. We think that like Daxwaza me ev e got Serokê Amerîka Biden û Serokê Şaredariya New Yorkê bila bûceyekê federal ji bo penaberan peyda bikin. Em dixwazin desthilata niha wek desthilatdarên dema Trumpê kar nekin. Li goragahên fermî di nav sala davî de ji milyonekê zêdetir penaber hatine Amerîkayê û pirtirî wan jî ji başûr û navenda Amerîkayê hatine û pirtirî wan jî ji Venezuela, Kolombiya, Nikaragua û Meksîkayê ne. Di heman demê de li goragahên fermî di sala 2022 de 32,000 kes jî ji Tirkiyeyê hatine Amerîkayê û pirtirî wan jî Kurd in. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.